Bila dewlet bo xwe baş bizanin. Şerm nakin ev va zarokên heft salî heta 70 salî ser va zoqaqa va cehde tevlî PKK û nêva de ye. Fihê nakin xwe dikin hevalê muhacira. Dinyayê de dewlet hene xwe dikin hevalê muhacira. Xel muhacira xwe diparêzin. Ewle em Iraqê şerm bizor dikî. Iraq destekê dibo. Iraq tê dibêjin me em hevalên hewenî em hat parêzî çima zemana Heyder Ebadî kesê tayara li me nedo. Tayara nehatin ser me. Ev Kazimiyê he hevalê zalima Amerîka ne. Ew dibêje de herin ser Kurdo wer Kurdo bikî Kurdo biqelînin. Me çi jê kiriye? Barzanî jî destekê diwo. Çawa neqredî avit mizgefta me to roja paştê Iraq çû gel Enqere gel wer rîj hevdîtin gel weke. Bilo bixe baş bizanin. Hegî me zulmî qebîl bike em ser gundê xwe nehatî. Piştî em hatî ba sih salan ba gundê re derketî ba muhacira re derketî. Ev bes sê çar sala hindî heftî tayara te bijî nêv me de. Em ne diravî, em ne tirsihên, em ne serî tawînî bo dewletê dinyayê. Em dewletê navnetewî jî şermezar dikîn. Ma dewlet nikarin bijî em muhacirê tu çînî muhacira de çi muhacira dixwazî? Tu çi ji va sipîla dixwazî? Sipîla çi kî ye ji te re? Tu hûr sipîla dikî. Çima xwe li me dernakevin? Ewil Iraq û xwe. Iraqê bixweste ne tira tayara bê ser erdê Iraqê. Iraq destekê nedigê nayê ser. Heta em saxî em doza xwe ve girêdayî ne. Em gelê xwe ve girêdayî, şehîd û şervanê xwe ve girêdayî, serokê xwe ve girêdayî. Em ne ji serokê xwe çêtirî. Eva çû sê sala tecrîd ser serokê me. Tecrîda me ji we serok e. Ew ji ew tecrîd ser me ye ji. Demek ev hemî pêk ve girêdayî ye. Wey zincîrê hemî pêk ve girêdayî. Çi ji Rojava dike? Wel me jî dike. Çi Şingalê dike wel me jî dike. Çi çiyayên me diyayê Kurdistanê dike wel me jî dike. Çi serokî wel me jî dike. Çi hefs û zêndana dike wel me jî dike. Em hemî pêk ve girêdane. Em soz dî şehîd û serokatî û gerîlayê serê çiya girtiye hefs û zêndana. Em serî li ber xwe netawîn. Yek ji me bimîne em teslîm nabîn. Em hûn hû tare bêsem me tereme bike em narabîn. Em naçîn malên xwe ve. Bila me bide. Xwedê em ji me nere dane. Em me soz da em ji ber dijmin narabî. Çimkî em ji ber dijmin raviyatî vê dere derketî. Em ji ber kê birabî? Nagê ev dijmin ev kofir bîla me em ji me gundê xwe berdan bo dere derketî hatî deşta Ereba kor bî. Mişk û mala me xwe xwe jiyan kiriye. Bê av û bê dor û bê xan û biran me hebûn ava kir vê dê. Hindî şev tê parlamentê mala Barzanî derkeve ser televîzyonê tê bije PKK bûye serêş bû me. Ma şerm nakî ne dihî bê Sedam çi şot kir. Her roj bi zarokê xwe qet qet dikirin hestiyê xwe dikirin zergê keran didan ma şerm nakin. Dihî bî Tirkiye terra me li we dikir. Ji xwe fehê nakin. Bila piçke nomî serê we de hebe. Hesiyet serê we de hebe. Her navê Kurdîniye. Çi qe baxivit, çi qe neyarê me ji be em xwe neyaretî li qebîl nakîn. Her navê Kurdîniye. Şerm nakin dîşev dirobin ser televîzyon dibêje PKK hewle bila PKK ji axa Iraqê dernekeve. Çima nabêje bila Tirkiye ji axa Iraqê derkeve. Kurdistan her Kurdistan. Nima ferqa çi Kurdan nake. Çi başûr bi çi bakur bi rojhilat bi rojava bi berxa ji ferqa çi Kurdan nake. Em wan nealet û şermezar dikîn. Û em ji heyata xwe de çûk bo xelkê nadanî, em serê xwe bo xelkê nifs nakî. Em xwe doz û şehîd û şervan û serokê xwe ne. Tercîta ser serokatiya ser me hemîyan e, heyî bila xwe bilo bizane. Û ez serkeftinê dixwaze izna Xwedê serkeftin ya me tengî dûm kurt e, ti tengî cîga xilas bin izna Xwedê serkeftin bişewe. Yanî çiqas vê binbavbaranê li ser me didê meşandin rastî jî kîn û nefreta miletê Kurd li hemberî li hemberî dewleta Iraqê jî çêdibe û li hemberî hemî va dewletê ku xwe bêdeng dikin rastî jî. Yanî êdî dibêjin em ê vê vî miletî yanî teslîmiyetê li ser we qebûl kin. Carekî de ev miletê neke teslîmiyetê qebûl nake, qebûl bikirane li ser cih û warê xwe nedihatine vê derê. Ji bo dawekî dozekî hatine vê derê. Dev ji wê daw û doza xwe naberdin welo deh demla xwînê di laşê me de heye heye yanî em ê li pey serokê xwe bin û em ê li pey daw û doza xwe bin. Em ji bo yî çi hatine vê derê em ê heta ew em encamekî xweş jê negirin û em negihêne Serokek azad û Kurdistanekî azad em ê em ê li ber xwe din. Em bi bombeyê wa em tesîr li me nake. Çiqa dibe kîn û nefreta me li hemberî wa çêdibe. Yanî ew nikare vî miletî teslîm bigire. Nikare vî miletî bela bike. Yanî îradekî me heye em îrada xwe teslîmî ti kesî nakin. Me teslîm bikirene em ji cih û warê xwe gundê me hemiya weke cinetê bûn me dev ji wê cinetê nediberda em nehatine vê qempa Mexmûrê nav vê tozê de. Em hem dawa me belî ye û çizgiya me belî ye û her tiştê me belî ye. Heta em wê bi dest neyêxin carekî de em dev ji daw û doza xwe naberdin. Dawa me li pey serokê me û li pey zarokê me li serê çol û çiyan e li pey xwe ne. Heta min negihine armanca xwe ke xwe gotina xwe dîsa em dubare dikin heta min negihine Kurdistaneke azad û serokekî azad em ê li ber xwe din. Wele teh demla xwîna me heye çi dibe bila bibe bila herû yanî tang û ka çawa li dewleta Tirk wilo li me dikirin em ji wê derê hatine vê derê em ji vê derê jî yani em teslîmiyetê qebûl nakin carekî de. Vêca çi dibe bila bibe û em teslîmiyetê qebûl nakin û em ê li ber xwe bidin û çiqa dibe em kîn û buxz û li hemberî dewleta Iraqê jî çêdibe û li hemberî va dewletê ku xwe bêdeng jî dikin. Rastî jî dema dibêje Kurd dinya yanî dinya xwe bêdeng dike. Ev qet teng û top ji bo zarokê Kurda hema ji bo Kurda têne barandin. Yanî êdî bes e rastî jî.